سلاف بوده بریز کاینار دیاره هین نه آماده بریز کاینار تماشاوانین هیجا روشا کنگریا جهت من بحث ذکر بله نهار آماده سلاف بوده بریز کاینار دست پیکی داد خوازم بزانم نها جهت بکریزه که چو کنگری دناف کریزه که دبو به کریزه چو کنگری گلو کریزه جهت بداوی بو به روشا کنگری یانجی به شکل کی دی بردوام بده فرمو بریز کاینار yani CHP kongresi çok tartışıldı. Kongre CHP nikaşın ciddi hebun li Türkiye partiyen kongre partiyen siyasi dinav ahenge da derbası ben yek namzet derdike ve nikaş cenabın li kongreyin CHP peşberkeki ciddi hebun o nikaşaki pır ciddi ruda em ve veke krize binav nakin le dinava CHP'de krizeki ciddi nebe krizeki seroki gişti hebu o evji az bawer dikim çareser bu بریز کاینار کریزه که جدی نبو یعنی 100 ساله CHP dibêje ez partiyekî sosyal demokratım hîn jî nasnamekî sosyal demokrata modern wernegirtiye gelo ev ne krize got 100 sale ti nebûye partiyekî sosyal demokrata rastaqîn Değildir yani. Hêjî nebûye partiyekî sosyal demokrat nîne partiyek nabe 100 sal de krizekî de bijî bawekî baş were birêve birin jî bikaribe îdeolojiya xwe zelal bike dikaribe bibe desthilat lê nebûye desthilat bereva jî em dibînin 10 salên dawî her di hilbijartinê de şikestinê de ye lê krîzê nîşan nade nîşan dide ku baş birêve naçe Biriz kaynar nuha tu zanê li Tirkiye hin problemên mezin hene problema aboriyê problema enflasyonê eştere bêjim aştiya civatî problema Kurd CHP dê bibe partiyek û bikaribe vî barê giran hilgirê bide pêşiya xwe ji bo çareseriyê Yani şu an için net politikalar Neha siyasetekî wanê zelal derbarê van pirsgirêkan de nîne lê 15 salên dawî dema em lê dinêrin Kemal Kılıçdaroğlu nû ji serokatî hate dûrxistin ku duwarê pirsgirêkên aborî û siyasî de alternatîvekî ciddî durust nekir nişan neda ku dikare van pirsgirêkan çareser bike ev hemû ji bo pirsa Kurdî jî derbas dibe ji bo çareseriya pirsa Kurd birên aştiyane projeyekî pir ciddî pêş nexist lê hinekê gavên nakok jî avêtin eva jî nîşan de ku hinek nakokî di siyaseta wî de jî hebûn Birez kaynar tu dizanî ez bi xwe xelkên sêbînê me dizanim bê rewş li Bakurê Kurdistanê çawa tu dizanî mesela CHP hebû Adalet Partî hebû li Bakurê Kurdistanê deng ji dengderan werdigirtin niha mesela Adalet Partî nemaş xwe CHP ji sadî yek jî nikarê deng werbigirê tu zanê xelkê dibêje kesê ku behsa pirsa Kurd neke rastiya Kurd neke ez dengê xwe nadimê tu vê rastiyê zanê li gel dengderên Kurd evet yani ben de Kürt sorunu konusunda ez jî derbarê pirsa Kurd de min jî got CHP di warê de xwedî siyasetekî nakok e lê CHP nîşan neda nekarê xelkê bawer bike ku ew dikare pirsa Kurd çareser bike Birez kaynar pirsa minî dawî yani tu zanî Kurd nav gencên Kurdan de sad hezaran gencên Kurd
dibêjin em dixwazin zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê. Ew partiya ku vê meselê negirê bernama xwe em ê ji wan dûr kevin deng jî nadin wan. CHP di vê mijarê de dikarê gaveke cesaretî bavêje? Yani Kemal Kılıçdaroğlu Kemal Kılıçdaroğlu gotu bu ev ve persere nabêje belê û me dema serokatiya wî de jî dît lê Özgür Özel piştî vê dê çi bêje siyasetekê çawa bimeşîne gelo dê CHP wek ya berê berdewam bike yan jî hinek nûkirin û yan jî bi rêyên demokratîk û aştiyane gavên wêrektir bavêje nabêje em nizan em dibê em hinekî dî jî şaver hinek temaşa bikin ez nêrînên wî zelal nizanim. Baş em ê hinekî din çaverê bikin. Spas bo te Dr. Mete Kaan Kaynar ji Ankara gelme.